بله بناوی خدای کردستانه هوالان همه بخیر هاتن سرچاوان هاتن وقتی مزامی رو میوانی ما مصطفات و ننه همه چند هواکا جوار بحث جیانا ما مصطفات و ننه که ما مصطفات و ننه کیه پشتیویجی که همه سر به پرتوکاوی پسکریکا کرد آن پسکریکا کردستانه همه چند پرساج ما مصطفات ما مصطفات ببرسیونه داوید جمعه نابره که بده پیشوی دیسری دیپ برسوی و ما مصطفات بیشن وصل دومه برنامه بله ما مصطفات و ننه کیه ما مصطفاتنا دی سال 1954 ده لناوچه مردینه لدیرکی هاتی دنیه ما مصطفاتنا یک جدا مزنره ددکادهی بو یا راست 1976 1978 ده دگرتگه دمینه جبر دوزا İzmir'e ددکادهی شو مزانم پشتی برداناوی ما مستقاسی 12 ساله جیان پیراری هم بیشن دیجی گورزانه دیشه بن خطه نص ما مست و دیشوا درانمان و ما مست دامزنر تاب کردیه نهاجی اینسیاتیفک سرخوابون خواز یا پل کرده ده هم بیشن دخابته برکسیارم با مصابیجه چند پرتوکی ما مستهنن هم بیشن یک جه رای رامان و بیرانین یا دیجی جیان و هلوست یا دیجی که ayrılıkçı yazılar او یک و دو وکی دو جلده درکتیه پرتوکان همه سر بخبتنجی یا جبا خمنجی که پسکریکا کرد آن پسکریکا کردستانه او جی یک دو وکی دو جلده هم بیش درکتیه ما مستو بخیراتی دیسته سرچاوان هاتی بالما مستوی پرتوکاوی رو مثل با خمنج خواه پسکریکا کردان پسکریکا کردستانه مثلا وی ناوی دم دخوازم پرسه که درخن پسکریکا کرد آن پسکریکا کردستانی یعنی وقتان ویام بیشن گلو دو پسکریکی جدا داده که بهوله آنجی برسوی آن جدایه و چاره سریع و پسکریکان چتن جدا نگده بله مرحبا جواران بیش بخیر هاتنه هرچند لسر ناویم شش پرتوک درکتی بینجی از ننویسکارم نویسکار ناول سره یک نویسینش خورا دکن کار 5 سال تو سردمک مبتایبت نویسینش خورا کریه کارت نیه لیان سیاست دکن کاسی کو سیاست دخوازه ام دپیلن آن دنویسینه ev keşe ek siyasetmedar Kürdistan'ı gelek siyasetmedar me ehli kitabın yani Kürtük nisanını Kürtük evanını civat-ı asayi civat-ı normalde teşek bir rengit neye siyasetmedar ne mecburun da aman demede niviskar ben Kürtük abı nivisim Boçil Kürdistan'ı teşek bir rengi heye. Sedem devlet amenine. Devlet atenimbe akademiyate nine. Akademiyate nimbe neviskare leser keşe civaki dnevisine tneye. Vakt numune bejim devi 5 sale davinde Bakur Rojavaya Kürdistan'ı Serubunbune ke sosyolojik ya muhteşem çebuye. 5 sal beri li Kurdistanê rêjeya gundiyan sedî heftê û pênc bû. Îro rêjeya gundiyan da ketî sedî bîst û pênca her jî dê kêmtir bibe. Fakat tu sosyolog gême tinin ku li ser van guherînê sosyolojik binivîsî. Reçalt siyasetçi liser sosyolojiya ki dibe siyasetmedar xwe mecbur dibînin warê sosyolojî de jî bipeyivin. Dîroksanê me nînin evên li Bakur Rojavayê Kurdistanê ser dîrokê dinivîsînin bi gelemperî kevne siyasetmedarin yan jî mamosteyê teqavîtin ew ser dîroka Kurdistanê dinivîsînin. Halbuki dîroka milletekî nekare ki take kesiye ku mirov kanibe ji bin derkeve
kare akademiyi, kare kolektif jî dibêje. Sedem evtun em ser dîroka nêzik jî dipeyvin dinivîsînin. Tu were warê zimên heman tiştê evên gramer û işte Pirtûkê de hat zimên de hatine nivîsandin pir rêwan nivîskarê wan kevne siyasetmedar ya jî mamosteyê malnişînin. Ev ya bi xwe pirsgirêkek cidî siyasetê de. Bi sedem ger ji derveyî siyasetmedara ilmên civakî li welatekî hebe, karê siyasetmedara jî hêsan dibe. Li gor wan dikarin siyasetê bikin. Pirsgirêkek din evên li vir jî tê de her yekî ji me 14 sal, 15 sal, 17 sal, belkî 20 sal bi Tirkî xwendiye. Mesela bo xwe bibêjim, min 16 sala bi Tirkî xwendiye, 16 saeta min perwerdeya zimanê xwe nediye. Ziman jî ne tiştekî masûm e. Her ziman di xwe de hişmendiyakê dihewîne û akademiyê Tirka, zanîngeh û dibistanên Tirka sedî sed îdeolojîk in. Hücûmî hişê te dikin. 16 sala tu tûşî bombebaranek Tirkçîtiyê dibe. Vana piştematen ser hevdû em jî mecbûr dimînin bipeyivin, binivîsînin. Hevala jî gotin em vana bikin pirtûk, me jî bila bibin pirtûk. Esasen peyva pirsgirêka Kurd ne peyvek rast e. Fakat bi taybet di vî 5-6 salê dawîn de ew çend hatiye bikaranîn ku em jî carna xwe mecbûr dibînin bêjin pirsgirêka Kurd. Sala 2006 li dadgehek Ankarê ev mesele ket roje ve di dadgehê de min got ku hin wer dibên işte Kürt sorunu yên ve godarî dikin dibên qey pirsgirêk Kurd in. Halbuki Kurd ne pirsgirêk in. Li herêmê pirsgirêka heyî, pirsgirêka Tirkîtiyê ye. Ne tenê li Kurdistanê û li Anatolya, li Balkana, li Rojhilata Nêzik, Rojhilata Navîn, pirsgirêka herî mezin, pirsgirêka Tirkîtiyê ye. Pênaseyek vê Tirkîtiyê jî tune ye. Heta niha dewletê ji bo Tirkîtiyê pênaseyek pêvekiriye divê kî ku hemwelatiyê dewleta Tirkiye be em wî Tirk qebûl dikin. Berê digotin Türk itlak olunur. Piştî makezabûna 1980 diye îjer dev ji itlak olunur berdam gotin kî hemwelatiyê vê dewletê ve Tirk e. Tenê ev pênase heye. Ev pênase jî pênaseyek beredayî ye. Xwediyê vê pênaseyê bo Azerbaycanê dibêjin du dewlet yek millet. Yani Azeriya jî weke Tirk qebûl dikin. Divên em û Azerî em jî milletekî ne. Ê baş Azerî ne hemwelatiyê vê dewletê ne. Gor tarîfa we ji wana yek bi Tirk bi gerek hemwelatiyê vê dewletê be. Ev dewlet qala Tirkiye, Bulgaristan dikin, Balkana dikin, wana yek jî ne hemwelatiyê Tirkan e. Pirsgirêk ji ku sadir dibe Tirkên Rojava cinsekî nû. Yani Tirkên Rojava ne berdewama Tirkên Asya Navîn in. Berê işte Konya, İzmir, İstanbul navend girtin û di vî sed salê dawîn de Tirkîtiyek ava kirine. Evên ku ji wan re Tirk tê gotin ne nişteciyê ve erdnîgariyê ne. Li ser axa milletê otokton bi destê dewletê dixwazin ji xwe re milletekî ava bikin.
Efset salevane nikarin milletteki ava bakın. Çima nikarin milletteki ava bakın. Astengi çi, astengi rastakiniya milleti Kürt u rastakiniya Kürdistan'e. Jiber ve sedeni ev komara Türkiye projeye ki hin projeye biser neketiye. 7 sale duxwazim vê projeyê bi ser xin lê bi ser nakeve. Esasê vê projeyê çi ye? Esasê vê projeyê dixwazin Tirkiye navê dewletekê ye. Dixwazin axa ku ev dewlet lê serwer bikin welatekî. û dixwazin ji hemwelatiyê vê dewletê jî milletekî ava bikin. Ava nabe. Bi sedem ev erdnîgarî pirnetewe û pirwelate. Tu bixwazî li ser erdnîgariyê pirnetewe û pirwelat milletekî û welatekî ava bike, tu mahkûmê jenosaydê ye. Ji vana ev millet yani Tirkiye bibe welatekî û hemwelatiyê wan jî bibin milletê Tirk an milletê Tirkiye bo min cudahî navêna wan de tune ye. Tu mecbûr e yê netirk ji holê rake. Vê dewletê Ermen, Suryan, Laz bi jenosaydê demkî ji holê rakirine. Rum bi kanûna mübadeleyê ji Tirkiye derxistine. Pêşiya vê projeyê tenha astengeke ye, ew jî rastiya milletê Kurd û Kurdistanê ye. Ji ber wê vî 10 salê dawîn tu nehesibînî ji avakirina komara Tirkiye û heya niha dewleta Tirkiye tenha şerê Kurdistanê kiriye. Yani müdahaleyan Kıbrıs'e deyinin ali ki an ji bo têkevin NATO tümenek şandın Kora Bakur hınvaya deyinin ali ki 7 sale ev devlet tenha şerê Kurda dike. Vî 10 salê dawîn de ev rewşguherî em ê dûr qala wê bikin. Bo min mesele yani meseleya Kurdistanê û meseleya Kurd bu di navkirina Tirkiye ez bidomînim. Du meseleyê ji hev cuda ne. û divê em van kêşana baş pênase bikin. Devleta Tirkiye hücumek ideolojik ev 7 sale li ser milletê Kurd sepangiye. Hedefa vê hücuma ideolojik işgala meciyemeye. Mesela Keşeya Kurdistanê devleta Tirka çawa pênase dike. Ji 23 tu bigire heyam bi salên çilî. Digotin mijara şekavetê û mijara îrticayê. Serhildanê Kurda bi vî havî pênase dikirin. Halbuki şakî şekavetê dike devleta Tirkayê. Yani şekavetçiyî tu bi destê zorê desta vê ji malê xelkê, namusa xelkê tu mirovan dikuje. Karê devleta Tirkayê navê xwe li me dikirin. Duvre peyvek derxistin bölücî. Niha literatüra siyasî de bo tevgerê millî peyvek heye separatist dibin bi İngilîzî jê re bi Tirkî ayrılıkçı bi Kurdî em dibin cudaxwaz. Fakat ji me re nabên hin cudaxwazin. Divin hin parçekerin. Hin dixwazin welatê me parçe bikin. Baş bira em parçekerin. Berovacî wê em yekîtî xwazin em hewl didin temama parçeyên Kurdistanê bikin yek, Kurdistanek serbixwe yekirtî ava bikin. Yani em nebölüjîn, em birlikçî neyê. Fakat dema ku bêjin hin cudaxwazin
اوه قبول بکن که ملتکی جدا هی او ملت غازش به دولتی جدا ببه جبر و ناوه وقتی بو بلوجی دور ناوه بو آنارشیست سال هشته پیوژی ناوه بو تروریست ایروژی اف پیوژویا باخچلی و جلان رایدارن دولتا ترکان دبیجن اف پیواژویا ترکیه به تروره مخابن سیاست سردشی نپرسه نبیجه یعنی 200 سالی دی کی تروره دیگه لگوروان terörist PKK'yi, PKK'de çeke haberdi, evet Türkiye'ye be terör avadı. Halbuki em çavadı binin, tenet vi 10 sale davi bigriber çave xwe, devleta Türka li se parçayên Kurdistanê şerekî tund û dagirkerane dimeşîne. Başûrê Kurdistanê bi dehan baregehê leşkerî ava kirine, li başûrê biçûk Efrîn Serêkaniyê girê spî dagir kirine. Dagirkerî bi xwe teror e. Li tu deverê cîhanê dagirkerî bê şîddet ne pêkane. Hem destpêka wê şîddetê hem domandina wê bi şîddetê pêkane. Yani Fransa 5 şiddetli Cezayir'e nema, Ameriki 5 şiddetli Vietnam'e nema, Portekiz'i 5 şiddetli Angola, Gine nema. Devleta Türka bu Kurdistan'e vaka jeneratorek şiddeti, jeher devere ve de şiddetli bari. Xudiye ve devleti befedi be arlemed narin de ben teröristunun garpekeke de çekberdi Türkiye'ye be terör emiya bak. Jiberu em ser penasaya disekinin bu sedem ev hücuma ideolojik hedef ekve penasaya me xarabıkın. U penasaya xwel ser me bisepinin. Hinduzanın kolonyalist xweçawa pênase dikin li her derê cîhanê kolonyalist dibin em şaristaniyê dibin kolonyê xwe. Yani Fransa şaristanî dibir Cezayirê, İtalya şaristanî dibir Libyayê. Tamama dokûmentê dema damezrandina vê komarê hûn bixwînin seranser dibin em ê wan bikin mirovên medenî, em ê şaristaniyê bibin rojhilatê Tirkiye. Hedef têkbirina pênaseyê me ye û pênaseyê xwe li ser me ferz dikin ku em jî wek wan bifikir. Divir de hewceyê gotinê ye ku ev pêla Tirkiyevî li ser navê Kurda xerabkirina pênaseya Kurda ye. Em ne Tirkiyevî ne û em ne perçak ji Tirkiye ne. Pênaseya me weke Tirkiye li Kurdistanê devletek dagirkir e. Dema tu vê bide alîkî û tu bêjî em jî Tirkiyevî ne, wate esasen tu pênaseya devleta dagirker li ser me ferz dike. Baş em çawa pênase dikin kêşeya Kurdistanê çi ye? Kêşeya Kurdistanê kêşeya welatekî dagirkirî, parçekirî û parvekirî ye di heman demê de kêşeya milletekî ye ku mafê dewletbûna wan hatiye xesib kirin. Pênaseya me bo kêşeya Kurdistanê ev e. Doza Kurdistanê çi ye? Nager pêvajoyekê an mijarekê tu rast pênase bikî, çareseriya wê pir hêsan dibî. Heger te got kêşeya Kurdistan kêşeya welatekî dagirkirî, parvekirî, parçekirî ye, ji vir doz ew dê çi be? Yek tê dagirkiriyê bi dawî bînî, du tê parçebûnê bi dawî bînî û heger kêşe
غصب کرنا مافی دولت بوینه و چاره سری چی ته دولت بوینا کردستانه بپارزی بو من دوزا کردستانه دوزا کردستانه سر بخوا و یک گرتیه ev penase rel çi vedike yani çijme dixwaze ev penase yekem ev penase mijara sinoranî qaşdikî ango îro li Hundur Kurdistanê pênc sînorê dewletan heye Sînorê dewleta Tirkiye ba İran, Irak, Suriye ve sînorê dewleta İran û Iraqê û sînorê dewleta Iraqê û Suriye. Pênc sînorê dewleta hene û em bê dewletin. Ev sînorna Ereba û Tirka û Ecema ji hev cuda nake. Ev sînorna tenha Kurda ji hev cuda dike. Heger penasaya xwe ve pabend bî xala yekem têva sînorê dewleta rewan nebînî. Ev sînorên dewleta sînorên dagirkirin em bi tu awayî van sînorê dewleta rewa meşru nabînin. Ev ji vê penaseyê derdikir. Du Ehli Doza Kurdistanê dava sînorên nûh dike. Ne tenê em li dijî va sînorên dewleta dagirkirin, di heman demê de em daxwaz dikin ku sînorê Kurdistanê dîrokî û civakî xêz bibe. Wek her milletî em xwediya erdnîgariya xwe bin, sînorê erdnîgariya me jî zelal bibe. Tiştek din li ser me ferz dike ev pênase têkoşîna serxwebûna Kurdistanê di hundur sînorên dewletên dagirker de hilnayê. Kî ku sînorên dewletên dagirker li ser me ferz bike û erdnîgariya ku em lê tê dikoşin tenha di hundur parçakî de pênase bike li gor me kêşeya Kurdistanê başfam nekiriye. Şoreşa Kurdistanê ew de şoreşek berdewam be, şoreşek mayînde be bi Tirkî sürekli devrim dibêjin. Ew peyva sürekli jî wergera Tirkayê esasê wê şoreşa mayîndeyê. Ji vê çi qas dikim vê qas dikim di hundur parçeyekî de çareseriya mayînde nepêkane. Hişmendiya siyaseta Kurdistanî divê xwe ji hişmendiya parçegerî rizgar bike. Ez nabêjim ku em ê sibakê rabin her çar parçeyê Kurdistanê rizgar bûyî, Kurdistanek serbixwe û yekgirtiya ava bûyî. Na, pirsgirêkê me geşedana newekhev heye. İhtimale li parçakî dewletik serbixwe hebe, li parçeyên federasyon hebe, li parçakî otonomî hebe, li parçakî tiştek tune be. Vana giş pêkanet pêşiya me de em bangişa bibînin. Fakat li kîjan parçeyî çi bi dest keve, bira bi dest keve dibe rêvebir rayedarên wî parçeyî şoreşa Kurdistanê bidomînin. Nebêjin me ev perçe xelas kir îşê me qediya. Bi sedem ez wer qenaet dikim ku şoreşa Kurdistanê di parçekî tenê de bimîne dê bifetisînin. Referanduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê çi bi me da nîşan? Her çar dewletên dagirker û di serpereştiya Brîtanya di dinya rojava jî li hember serxwebûna Kurdistanê derketin. Kesî serxwebûn jî neradigihan.
وەک ئەنجام گوتن ئەمێژ ملەتێ خۆ بپرسن هەم دixwazin em dewletێک ser bixwe bin an bi Bexdê re bimeşin milletê me wê der gotin em dewletێk ser bixwe dixwazin ji vêya asayîtir bi gotinê wan ji vêya demokratîktir tevgerek tune feqet serî de her çar dewletên dagirker û dûr hevalbendê wanî cîhanê ew tevgera serxwebûnxwaz fetisandin Boyekê divê duwarê hişmendiyê de em ji parçegeriyê xwe rizgar bikin. Kurdistan yeke. Dijminê me ji sinifa me siyasetê bêtir Kurdistanî difikirin. Yani esasen du devletê dagirkerê Kurdistanê esasî hene İran û Tirkiyeyê. Iraq û Sûriye betaliyê Fransa û Brîtanya wek dewlet çêkirin lewma zû jî hilşiya. Ev her du dewlet jî bi taybet dewleta Tirkiye tenê bo serweriya Xwelbakûr Rojavayê Kurdistanê bidomîne dagirkeriyê nake. Ev her du dewlet dizanin ku Kurdistan yeke wan di şêst û sî û heşt nehan de bi qesra şêrîn kirine peymana qesra şêrîn kirine du parçe dûr peymana Lozanê û peymanên Ankarê kirine çar parçe ew dizanin ku Kurdistan yek pare ji ber vê di şerê Sûriye'de tamama ama tu bigirî nêzî tamama sînorê dewleta Tirkiye ket destê Daişê û El-Qaîde û Nasra û yani ev rêxistinê ku ji wan re tê gotin terorîst Tirkiye ji vira ji xwe re tehdîdek nedît. Kengî ku Kurd sersînor bûn çekdar û axa xwe parastin Tirka got eviya bona me mijara bekayê ye. Yani mijara mayîn nemayînê ye. Boçî werdifikir dewleta Tirka? Dewleta Tirkan hebûna xwe li ser tinibûna Kurdistanê ava kiriye. Tu vêya ji vaca bixwînî ger Kurdistan hebe dewleta Tirkiye tune ye. Mijara bekayê ji xwe tê vê watê ye. Yani hebûna Kurdistanê bo dewleta Tirkiye li kîjan parçeyî dibe bila bibe li kîjan derê cîhanê destkeftiyê Kurda hebe ev bo dewleta Tirka mijara bekayê ye ew ê dawî li dewleta wan bîne wer lê dinerin. Türkiye çawa sê parçeyên Kurdistanê şer doman dewleta İranê jî sê parçeyê Kurdistanê şer doman hem Rojhelat hem Başûr hem Rojava. Sinifa me siyasetê ji tune de bi qasî van her du dewletê dagirker divê Kurdistanî bifikirin. Bu kurtî bo keşeya Kurdistanê zê van bêjim keşeya Kurd an pirsgirêka Kurdan bêtir dikane bo Kurdên Tirkiye bêbkaranîn ew jî ne wek pirsgirêka Kurd laliyê Tirkiye qesda ji Tirkiye Rojavayê Kurdistanê ye ew axa Rojavayê Kurdistanê ye li dor heşt an 10 milyon Kurd hene. Gor pênaseya min Kurd li Tirkiye kêmar netewe ne. An neteweyek kêmarin bi Tirkiye azınlık ulus dibêjin. Yani Kurdên Tirkiye em nikanin wek kêmar telaffuz bikin. Bisedem 10 milyon Kurd ji 10 milyona milletek derdikeve. Ha em millet bisedem nel ser axa Kurdistanê ye em dikanin bêjin milletekî kêmar an kêmar netewe. Ji bona veya
Pirsgirêka Kurd dikare vê bikaranîn, lê vê pênaseyê vê bikar anîn. Yani hebûna Kurda li Tirkiye ne wek hebûna Pomaka, hebûna Çeçana û ne wek hebûna Kemarê Dinan e. Kemarê Din bi destê İmparatoriya Osmanî dûr bi destê Komara Tirkiye ji bo demografiya Kurdistanê biguherin û girseyek ku kanibin bikin millet saz bikin hatine vê derê. Pirsgirêka kemarneteweya Kurd li Tirkiye berdewama keşeya Kurdistanê. Yani keşeya Kurdistan herrikiye li aliyê Tirkiye kemarneteweyek derketiye holê dibe mafê vî neteweyî yani vî neteweyê kemar li gor hebûna wan bê parastin, mafê wanî millî û demokratîk, mafê Zimên, mafê Dîrokê, mafê Çand bê parastin. Li Kurdistanê mesela millî li her deverê cîhanê mesela axew desthilatê ye. Esasen siyaseta Kurdistanî ne tiştekî têk li hev ve sê rêzike pir hêstan e. Em milletekin welatê me heye bi navê xwe Şêrîn Kurdistan e. Ev millet li vî welatî dê bibe dewlet. Li her deverê cîhanê siyaseta millî ev çend hêsan û sade ye. Tenha li Bakurê Kurdistanê vasalê dawîn bi hezaran nav tê lêkirin, ga dibên jêrnasname, jornasname, ga dibêjin işte em desthilatê şarêdariya mezin bikin. Alaka vana û siyaseta neteweyî tune ye. Siyaseta neteweyî bo Kurdistanê axa Kurdistanê talep dike û li ser wê axê dewletbûyînê talep dike. El vir bisekinînim û li bende pirsê we. Benim mastevekî kam kurtasûsa bêjim dema mirov bêje pirsgirêka Kurdan wekî pirsgirêka nav em bêjin bajarên Tirkan wekî pirsgirêk navxweyî rov dikare pênasa bike lê dema tu bêjî pirsgirêka Kurdistanê wê demê pirsgirêka sînoran pirsgirêka dewletekî cuda pirsgirêka cudaxwaziyê derdike holê ne wisa wê demê tamam serçe spas dikim. Mamoste ya rast Portugala de gelek mijar em bêjin mirov serbaxivin yê dalê keşiyan bêjin şoreşa Kurdistanê de hene lê me hinek mijarê dî sereke em girtine ji ber ku pir behs kiriye. Yek jê jî ka ji xwe em bêjin mijarek pir rojane ye em bêjin rojeve de hevdem mijara başîr û PKK. Mesela em alê PKK de binerin wekî we jî di nivîsî gelek kiryarên PKK em bêjin zirar dan milletê Kurdistanê hene. û ser de jî PKK ne serxwebûnxwaze veya eşkere em bêjin di gotarên xwe de, di vîdyoyên xwe de, di civînên xwe de, mîtîngê xwe de ve eşkere millet re dibêje. û ya din jî mesela we dîsa Tirkiyê gotiye öcalan 20-21 salan bawakî eşkere zilamtiya dewletê dike. û millet jî ya ji xwe Tirkiyê de dikare bawakî zerarî bibîne. Daliyê din de jî we gotî mesela başûr, behsa başûrê kirî. Başûr niha mesela em bêjin çi xas tevlîhevî ya jî ka yekîtiyek bi dilê me tune bijî ka we gotî serxwebûnxwaz e û bi çawa bijî ka em bêjin statûyek wê heye û hebûna PKK mesela li başûrê pirsgirêka ewlehiyê ye em bêjin axa başûr dixe xeterê ye û vêya jî dibêjin. Lê dema em dinerin mesela vê tiştî di çavê millet em lê dinerin millet bêtir dalê PKK den. Mesela gelo o başûrê jî kînek heye evlê başûrde. Gelo mesela em dikarin wisa bêjin milletê Kurd êdî ne serxwebûnxwazin. Milletên Kurd êdî mesela wekî PKK difikire dixwazin nav dewletek demokratîk ya Tirkiye, Iraq an jî Sûriyê de cî bigire. Em dikan tiştek wisa bêjin. Em dikarin tiştî wisa bêjin bi sedem wexta te got milletê Kurd milletek dundur partiyakê de hil naye. Du sal berê yan sed sal berê partiyakê dikanî bû milletekî temsîl bike û
partiya ki bi serê xwe dikanî bû bibe hegemonê rizgariya millî. Lê Kurdistan îdî welatekî pirreng û pirdeng e. Ji ber vê Kurdistan di hundir pir tu partiya de hilnayê. Terefdarê PKK jî ez nikarim bêjim bi gelemperî li dijî dewletbûyîna Kurdistanê ne. Öcalan vakayek dinê ye, yani tekiliye Öcalan û devleta Tirkiye nûh dest pê nekiriye. İdî rayedarên Tirka jî yekê wek Abdurrahman Dîlîpak dibêje ji 67 vir de tekiliyê bi Servîsa İstihbarata Tirkiye re heye. Abdurrahman Dîlîpak divê gerekî dî em vêya eşkere bikin, bes heye. Ew wakayek dinê ye. Niha hebûna PKK bi serê xwe li Başûr, li Rojava, li Rojhelat ne pirsgirêk e. Fakat helwesta wan rê li pirsgirêka vedikin. Yani Mele Mustafa Barzanî di serdema têkoşînê de li her parçeyê Kurdistanê maye. Çûye mesela 46 da avabûna Komara Kurdistanê de rola Mele Mustafa Barzanî û pêşmergeyê wî gelek ciddî ye. Rayedarên Başûr jî li Rojhelat mane, li Rojava mane, li Bakur mane. Mesele ne mesela manî? Mesele li Başûrê Kurdistanê parlamentoyek heye, hikûmetek heye. Tarza siyaseta wan em napejirînin. Yani serê 30 salî zêdetir e hîna hikûmetekê Kurdî parlamanek aktif ava nekirine. Fakat di vî sed salê dawîn de destkeftiya mey herî mezin parlamentoya Başûrê Kurdistanê. Wextan Başûrê Kurdistanê diparêzin ne ku em siyaseta PDK an siyaseta YNK diparêzin. Serxwebûna Başûrê Kurdistanê serxwebûna ji sedî 18 axame ye. Başûrê Kurdistanê sedî 18 Kurdistanê em wî çavî li Başûr dine. PKK ger ji hin mecbûriyeta mecbûr maye li Başûr bicî bibe, divê berê desthilata Başûr nas bikî. Ji wê desthilatê re kêşeyan dernexê. û hûn dizanin dema nûh parlamento li Başûr ava bû, hêzên PKK hicûmî hewlêrê kirin, hicûmî parlamentoyê kirin. Wê çavê hinceta PKK ew bû ku Başûrî otonomîstin, reformîstin, ême em serxwebûn xwazin, em ê van otonomîstina têk bibin. Wê çavê jî hinceta PKK ev bû. Ê başî we dev serxwebûnê berdayî. Ew ên ku we digon vana otonomîstin, reformîstin, ana federasyonek ava kirine, referandûma serxwebûnê li dar xistine. Tu bi çi hincetî hicûmî wan dikî û tu desthilata wan nas nakî. Ê ku kêşeyan derdixî, ev helwest e. PKK dixwaze li Başûrê Kurdistanê jî bibe desthilat. Ê bi çi mazeretê têlûr bibe desthilat? Tu li vê derdibê ez ê Tirkiyeyek demokratîk ava bikim, kêşeya Kurdî wê çareser bibe. Ê başî çi îşe demokratîzekirina Tirkiye û parlamana hewlêr bihev heye. Ji ber wê yekê em van destêwerdanê wan xeter dibînin, ne tenê bo Başûr, bo Rojhelatiya jî astenga derdixin. Hûn dizanin çend sal berê nava wan û pêşmergeyê Rojhelat de jî şer derket. Ez bêhim qey du pêşmergeyê Rojhelatê Kurdistanê jî şehîd kirin. PKK bi dîskur li dijî dewletê. Fakat bi karê xwe hişmendiyek dewletê ya otoriter totalîter pê re heye. Fakat ew dewleta ew dixwazin ne dewleteke neteweyî ye, dewletek partîtî ye.
Na penasaya devlete gelekin le du taybetmendiye devlete esas sene yek divare gümrüge, divare bacı düdü lisir çekdariye monopol. Yani tu devlet bir sahatüle server jikendite kesnekani çekdar be. O tuve sahayı bir divare bacı bir sinor dıkı tu bacı dıkı. Na pratika PKK dinlerim. PKK ketiye Kandil'e, Kandil Beşekjel Başure Kürdistan'ı Beşekli Rojalat Kürdistan'ı. Dibel ve sahayı şkendimi kesmekane çekdar. Yani ez devletek partitimi. Dibe bacı eze hemci Başuriya hemci Rojalatya hemci Bakuriya bıgırım. Evci hususiyete devleti iyi. Yani nagelek haval vardı fikrim ki işte o calan mıroveki anarşizane u PKK'ci rehistinik anarşizane betir diser o konfederalizma demokratik reşmendik var avalı. Talakavan be anarşizme ve anarşizaniye vetine ciyekle hurtbım vakit devletek partitiye otoriter totaliter tevdigar. Ji başuriya duxwazim ku ew serbestin li her derê başûr ew ê bawakî çekdarî tev bigerin fakat peşmergeyê yekîtiyan peşmergeyê PDK'yê heger nêzî herêmê wan bibe sedema kuştineyê. Em vê tarza hebûnê rast nabînin. Anna bana min esas referans gotuna Kadi Mehmed'e dadgahê İranê de hakimê dadgahê jêr dibêjin te biyanî anîne İranê qestawan Mele Mustafa û pêşmergeyê bîne Kadi Mehmed dibên ewana ne biyanî Kurdistan mala her Kurdekî ye tu ji parçeyekî derbasî parçeyê din bibe tê wateya tu ji odeya mala xwe derbasî odeyek din dibe ew ne biyanîne ê biyanî hûn in bona min mesela di parça de mayîn referansa gotina Kadi Mehmed lê ev nayê wateya ku ez ê herim li wê der dezgeh û desilatê rewa nas nekim û ez ê bêjim ez ê jî li vira hukm bikim. Spas dikim. Mamosta mijarek mejika di Türkiye'de mesela sekiniye mijara hilbijartinê yani mijara çûna ser sindoqane ve biraz mesela gotu ki Türkiye'de ger Kürt em bêjin hilbijartinan boykot bike ev dibe referandum û te gotiye Kurdek raya xwe bikar bîne em bêj ev tevê wateyek wî kesî Kurdistanê red dike çünkü hebûna komara Tirkiye qebûl dike û ya din jî we gotiye çûyîna Kurdekî Kurdistanê xwast em bêjin ser sandiqê heram e ji bo Kurdan. Evet. Gotina kısa o gotibû. Yani gotun ez bim qey bi vî rengî ta ku parlamentoyek li Kurdistanê tineve çûna ser sindoqa divê li Kurdistaniyan heram be. Belê aynı misal parlamento tune bekne tevî? Belê. Belê. Ve li her deverê cîhanê hilbijartin ji aliyê serdesta de hilberîna rizayê. Ev devletê ku ji wan re demokratîk tê gotin jî tê de esas wateya hilbijartinê hilberîna rizayê bo çend sala. Li hin devlet nav 4 salin, li hin nav 5 salin. Ez qala hilbijartinê giştî dikim, hilbijartinê tevayî dikim. Li Tirkiye jî hedefa hilbijartina heman hedefe. Bo aliyê Tirkiye û bo devletê din jî dema hilbijartina çê dikin şeklen wek millet xwe îdare dike îma jî wer saz dibê.
Yani madem em diçin ser sundoqa em deng didin, ew kesên ku em deng didin wan vê devletê îdare dike, wate millet xwe îdare dike. Yani bo demokrasiyê burjuwa em jêr dibin, demokrasiyê şeklî, esas wateya hilbijartina ev e. Li Bakur Rojavayê Kurdistanê ji vêya wêdetir e. Dema tu tev li hilbijartinê Tirkiye dibe, tu qebûl dikî ev dewlet ya te jî. Tu jî dihere ser sindoqê dengê xwe didî û ew kesên ku tu deng didî wan vê dewletê îdare dike, wê çavê ev dewlet ya me jî. Esas armanca hilbijartina ev e. Hem ji bo vê sîstema heyî rizayê hildiberînin, hem jî li Kurdistanê ji dagirkeriyê re riza hildiberînin. Heger tu bêjî ev dewlet li welatê min dagirkerî, pêwira siyaseta Kurdistanî ew e ku temama dam û dezgehê vê dewletê li Kurdistanê têk bibî. Madem dagirkerî û ne dewletek rewa ye, wê çavê ji sindoqê wan û heyan bi leşkeriya wan, heyan bi dibistanê wan, hedefa te tu temam û dam û dezgehên dagirker têk bibî. Îcar ji devla vê helwestê tu bêjî ez ê jî tev li hilbijartina bibim, ez ê jî biçim parlamana Tirkiye olûra bo milletê xwe ez ê karê baş bikim, tu dagiriya dewleta Tirk rewa dikî li Kurdistanê. Ango tu dibêjî Kurdekî li Diyarbekir û Tirkekî li Edirne wek ev divê biçin ser sindoqa dengê xwe kar bînin, bi sedem ev dewlet ya me gişayê û ev dewlet ji aliyê millet ve tê ve birê vebirin. Bona wê em bawakî kategorîk bo siyaseta Kurdistanî redda hilbijartina dikin. Ji xwe tu li dîskûra dewleta Tirka binerî, bêtir dema bi Ewropîya re ji Lozanê virdeye, dibêjin ew jî wek me dikevin hilbijartina, ew jî dibin parlamenter, ew jî dibin nizanim serokwezîr vir di wê de. Divê tu jî bi helwesta xwe siyasî vê hicûma wanî fikrî xurt nekî. Bereva cî li dij derkevî. Em te nas nakin. Tu ne devleta me yî, tu li welatê me dagirkerî, helwestik were lazim e bo siyaseta Kurdistanê. Tu re, tu bibî parlamenter, ji bo parlamenteriyata testîx bibî, gerek tu biçî Ankarê hem ser Tirkîtiyê hem li ser Atatürkçîtiyê son bixwî. Ev ya gaspa îradeyê ye. Yani tu li kolana li dijî dagirkeriyê ye, li dijî Atatürkçîtiyê ye, tu derdikevî pêş milyonan însan li ser Tirkîtiyê û Atatürkçîtiyê son dixwî. Bi şerefa xwe. Erê, heta carek min got parlamenterê Kurdan şeref dan parlamentoya Tirka, bi rexma ku pêl şerefa xwe kirin. Tu li ser navê Kurda her parlamentoya Tirka tu şerefê didî wira, lê tu şerefa xwe jî bin pê dikî. Ya mesela referandumê ew di hilbijartina Serokwedewletê Tirkiyeyê bû. Wê çav me pêşniyar kir, me got em namzedekî serbixwe derxin. Bira bi namzedê Serokwedewletê Kurdistanê be. Laliyê Tirkiye HDP şwarekî derdixwe, bira derxew Kurdê Tirkiye jî dikanin beşdarî hilbijartina bibin. Yani ew ku îdî xwelvir dihesibînin, em bona wan van tiştîna nabin. Hedefa me girseya Kurdistanî ye.
Heger em namzeteki derxin û ew namzet li Kurdistanê sedî pêncî û yek deng bigire, ev tê wateya referandumê. Yani em dibêjin em ne milletê vê dewletê ne, li welatê xwe em milletekî cuda ne, dewletbûyîn jî mafê me ye. Mamosta dixwazin gelin navberkê bidin. Na hûn serbest bûn bidomînin. Tamam zor. Bele. Bele mamosta ya rast gelek birsma madde kiriye naxwazim wî ji vala ji aciz bikim. Mijarek jî kan ser pêşayek ji ziman bû. Behsa em bêjin kêmasiya ziman kiriye. û em bêjin rewşenbîr ve gotî milletekî em bêjin 20-25 milyon milletê hejmara milletekî wî hebe. Di nav wî de ve got 25 xwendekar em bêjin rewşenbîr û sesmedar ya serxwebûnxwaz tune ye. Heta ve gotî 5 kadroyên em bê rewşenbîrê serxwebûnxwaz jî tune ye. Mesela rewşenbîran nikarin bêje ku ez Kurdekî serxwebûnxwaz e û serxwebûnxwazî heqê milletê min e. Wî şî ji gotî û ya jî ka xeynî wê ji gotî partiyên xeynî HDP divê ji tevgerek azadîxwaz bo ji wan re pêwîst be divê bi wayî hereket bike û niha we behsa lawaziya wan kiriye. Kelon kama hesê min jare bihevre wakî behs bikin. Nihayet dîrokê yani famkirina dîrokê bi periyodizasyona pêkane. Şerê rizgariya millî em dikarin bêjin li Kurdistanê sed û pêncî sal e li dare. Vî sed û pêncî salî her serdemê wê wek hevdû em nikarin analîz bikin. Yani em ji destpêka sed sala navza dest pê bikin, 30 salî şerê mîregiyê Kurdistanê hene. Bertek li hember lihevkirina wan û Osmaniyayê, Osmaniya di destpêka sed sala 16 de bi hin mîregê Kurdan re tifaq kirin û bi xêra mîregê Kurdan împaratoriya xwe li Rojhilat mezin kirin. Destpêka sed sala 19 ji bona dewletek modern ava bikin, hicûmî temamen mîregê Kurdistanê kirin, 30 salî şerê mîregê Kurdistanê ne. Piştî mîregî têk birin, heta wê çavê yani ji 300 salî İmparatoriya Osmanî Kurdistan di ser mîrega re rêvebirî. Ew rasterast ne rêveberê Kurdistanê ne. Yani têkilîk rasterast di navêna dewleta Osmanî û Kurdistana Osmaniyan de tune ye. İmparatoriya Osmanî ser mîrega re Kurdistanê rêve dibe. Piştî têkbirina mîrega pirsgirêkek ji İmparatoriya Osmanî re derdikeve, ew ê îjar Kurda çawa bi rêve bibin. Şûna 15-16 mîrega 15-16 hezar eşîr derketin sehayê. Bo İmparatoriya Osmanî li Kurdistanê kaosek rêvebirinê ava bû. İmparatoriya Osmanî bo veya bi rêve bibe, îjar terîqet xurt kirin. Bi sedem ku Abdülhamîd jî qaşo xelîfeyê xwestin di ser dîn re Kurdistanê bi rêve bibin. Fakat 1808 de Şeyh Ubeydullah Nehrî ki terîqeta herî mezin xurt li Kurdistanê terîqeta Neqşiya ye. Şeyh Ubeydullah jî şêxê vê terîqetê ye. 1808 de bi hedefa Kurdistanek serbixwe û yekirtî serî hildaye Şeyh Ubeydullah Nehrî. Yani tüm wexta ku em dibin Şeyh Ubeydullah Nehrî herkes dibe qey ev tevgerek dînî ye. Na, tevgerek rizgariya millî ye. Şeyh Ubeydullah Nehrî dibe ku îro rewşa dewleta Osmaniya lawaz e.
em lêxin em dikanin têk bibin. Fakat em ê berê li safewiya xin Azerbaycanê zef bikin, desteyinin ser dewlemendiya Azerbaycanê dûr e em ê şerê Osmaniya bikin. Min hişmendiya Şerbeydulayê Nerî Kurdistan serbixwe yekirtiye. Ew yek yadin Azerbaycanê axa Kurdistanê dibîne. Bi sedem yani hatina Azeriya bo ciyêkan ka jêr Azerbaycan tê gotin sed sala 10-11 heyan bi sed sala 11 jî mîregê rewadiya şedadiya Azerbaycan bi rê ve dibirin. Şerbeydulah Azerbaycan jî perçakî Kurdistanê dibîne. İmparatoriya Osmanî matmayman wan digotin em ê bi dîskûra İslamî kanibin Kurdistanê bi rê ve bibin lê nerîn ku Müslümanê Kurdistanê Kurdistanek serbixwe yekirtî dixwazin. Îjar Alayê Hamîdiyê ava kirin. Mijarê Alayê Hamîdiyê baş nayfam kirin. Bêtirîn hişmendiya çepkirê Tirka û hinek jî hişmendiya Rewşenbîrê Kurda ye. Herkes wer qenaet kir ku Alayê Hamîdiya li dijî Ermenan hatiye ava kirin. Halbuki ne wisa? Abdülhamid dî ku ser dîn re nema dikane Kurdistanê bi rê ve bibe ji nihden eşîra vegeriye. Îjar ne wek mîrek wek Alayê Hamîdiyê ew binav kirin û hin li Alayê Hamîdiyê hevek lêkolîn bikin eşîrê kemin ê Kurd di Kurdistanê de tev li we alayîna nebûne. Bêtirîn eşîrê nek berê rê ve biriya Kurdistan. Mesela malbatê mîrega dundur Alayê Hamîdiya de tinenî. Ha rast e ev alayîna li hember Rûsan jî û li hember Ermenan jî bikar anîne lê esas hedef rêvebirina Kurdistanê ye. Ew serdem jî derbas bû şerê Çanakkale û şerê 1923 ev sevukayî derbas kim pirsê we hebe em ê ser bipeyivin. Ji bîstî pêve yani bi taybet piştî Lozanê tevgerê neteweyî ê modern li Kurdistanê ava bûne. Destpêka wê Teşkilat İçtimaiyê Cemiyetî ye. Dûr Komîta İstiklalê an Azadî ye. Dûr e xwebûn e. Li Rojelatê Kurdistanê komela Jekaf e. Li Başûrê Kurdistanê Hêvî ye. Ev rêxistina temamê wan rêxistinê serxwebûn xwazin. Di nav wan de yeka otonomîst ya demokrasîxwaz ya Osmanîst ya İslamîst tune ye. Giş rêxistinê serxwebûn xwazin. Ji 45 pêve piştî şerê cîhanê konferansa Yalta Potsdamê nîzamek li cîhanê hat ava kirin û wek nîzama piştî şerê cîhanê yekem hat ava kirin dîsa mafê milletê Kurd gasp kir. Nîzama cîhanê mafê milletê Kurd yê dewletbûyînê gasp kirî. Ji wir em tê digihîjin ku ew têkçûnek fikrî di hundir siyaseta Kurdistanê de bi xwe re anî ji dêvla xeta serxwebûnxwaz îjar xeta otonomîxwaz bi ser kir. Partî Demokrat Kurdistana Başûr, Partî Demokrat Kurdistana Rojelat îdî bûn rêxistinên otonomîst. Sînorê dewleta qebûl kirin, parçebûna Kurdistanê dahindurandin heta wê çav siyaseta Kurd dema qala Kurdistanê dibe Kurdistana mezin xeyalî. Ji 45 pêve şikestek mezin di siyaseta Kurdistanê de ava bû, îdî xetek otonomîst li dar kirin.
Evkat her çarparçaya Kurdistan'ı jî serdest bû. Hefte çara pêve li Bakurê Kurdistanê xetek serxwebûnxwaz vegeriya eyarê Tevgera Millî ya Kurdistanê berê. Ji ber wê dema Başûr Rojhilat û Rojava otonomîxwaz bûn, temama partiyê me yê Bakurê Kurdistanê serxwebûnxwaz bûn. Em merhele heyan bi têkçûna Sovyetê ajot. Piştî têkçûna Sovyetê nîzama cîhanê jî belav bû. Esasen belavbûna nîzama cîhanê têkçûna Sovyetê bo siyaseta Kurd derfetê nû bo xeta serxwebûnxwaz anî holê. Fakat li her sê parçeyê din bandorê erênî li wan parçeyan kir, Rojhilat, Başûr û Başûrê Biçûk, ji otonomiyê derbasî asta federasyonê bûn û ji federasyonê jî doza serxwebûnê dikin. Bakurê Kurdistanê tersî vê pêvajoyê meşiya. Ji Kurdistana serbixwe yekirtî berê dev ji Kurdistana yekirtî berdan, dûrî dev ji Kurdistana serbixwe berdan, aniha dev ji Kurdistanê jî tê berdan. Bi gelemperî siyaseta serdest de rasteqîniya Kurdistanê jî nemayê. Sedemê wê heger hûn bipirsin em kanin nîqaş bikin. Lê ev pêl tenê bandor li PKK'yê nekir, grûpên ji dervî PKK'yê jî ê pêncî sal berê serxwebûnxwaz bûn. Li Tirkiye anîka federalî xwazin, demokrasî xwazin, lê ne serxwebûnxwazin. Ji ber wê wê çav min got. Yani milletek 25 milyon nüfusa wê hebe 25 serxwebûnxwazê wî tune be. Nekı tinene serxwebûnxwaz. Qesçe sınıfa siyasetê û sınıfa me yê rewşenbîriyê. Li dinyê şert ji bo serxwebûnê hîn pêkane, hîn guncav e. Li Bakurê Kurdistanê em berovacî giyanê demê dev ji serxwebûnê berdidin, hedefa xwe dikin jêrdesilatî, işte carna jêrnasname jî gerek bên nasîn falan tiştê were min jî. Masam dixwazim hem averkê bidin. Kêf ew. Heval çayekê vexwin av vexwin hinek were ser hem dikim. Yani him nav sala de çûne dibin westiya bin. Rast